Dema we tev de xweş bê û hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji podcasta bi kurdî. Weke tê xuyakirin îro ev desthilatdariya demkî ya Şamê dixwaze destê xwe deynê ser her tiştî. Pirsgirêka kurdî bi taybet dixwaze beravêtî bike. Dixwaze bi wê mersûmê sêzdeha ku kurd dîtin weke kesine biyanî, kesine mêhvan ew ne dane naskirin weke xwedî tenê çandeke wa heye. Mafê zimanê wa fermî çênabê hebê tenê dikarin çend dersekî ro heftiyê bixwînin. Wilo jî ew rêkeftina 29ê Çile bi Hesedê re li gor wê nerîna xwe yek alî ew integration yanî tevlîbûn dikê weke şêweyeke ji bişaftinê. Ji aliyê dî ve ew ragihana destûrî bi xwe ew maf da vî serokê demkî ku endamên encûmena gel ew bi xwe destnîşan bike. Rast e wê Tiltek ji wana yanî weke bê behreke ji wana ji wê ew ê destnîşan bike lê ew bi her du behrê mayî jî ew ê hineka destnîşan bike ku wa destnîşan bikin. Yanî henek pêkirina. Di vir de îro van ha li devera me jî bi wê şêweyê derbas dibe va parêzgeha Hesekê cuda kirin ji Kobanê. Yanî ew Kurdistana Rojava parçe dibe hêdî hêdî. Hêdî hêdî. Neh kes wê niha bêne destnîşankirin yani neh hilbijartin û pênc kes ji xwe ew wê Ehmed Şer'a serokê dimkî ew wa destnîşan bikê di vir de Kurd bi rastî weke tê xuyakirin heta radeyeke mezin li dahol û zirnê dixin di vê şêweya ha ku gelekî ne cuda ye şêweya dema rejîma Esed ku parêzgeha Hesekê behreke wê dan hinek Kurd jî nav wa de derdiketin. Di vir de belkî çar Kurd derkevin ya dernekevin. Me gelo di vir de ka çi pirsgirêka Kurdî weke milet li ser xaka xwe dijî pirsgirêka wî weke pirsa milet ma Gelo hev şeraka yanî hevparî maye navbera Kurd û Ereb û pêkhateyên dî li gor ve ragihana destûrî ev tiştê pêk tên. Hemû mijara ê ku niha me anî ziman em ê bi siyasetmedar û nivîskar û mafnas birêz Qehreman Mer'î Axa tu gelekî bi xêr re hatî mêvanekî ezîz podcasta bi Kurdî. Anî ziman rewşa Sûriya giştî ya Kurdistana Rojava bi taybet aloziyê de ye. Îro hikûmeta demkî ya ku îro xwe gihêz Şamê de û dizanin hemû tiştî li gor xwe, li gor rewşa xwe dinirxînin û herdem jî ew danûstandinê wa ji derve bi dewleta re, bi herêmê re, bi alîgirê wa re ser hesabê mafê gelê Kurdistanê, Kurdistana Rojava û gelê Sûriya ne. Li cem we rewşa hundir û ne gerekî pêwîst e bi çi rengî bê. Yani him ew qewalib tabloatê û ji xwe çê dikin herê serî bi rengekî ew rengê dî. Ji bo wilo ji bo mijara berleman û ew tiştê ji xwe re hazir kirin berî salekê teqrîben yani ev Rewşa xana tê danûstandin li parêzgehê dî, lê piştî ew rewşa Kurdistana Rojava têkçûna wê hêza ku îro xweragir ya ku hêvî tê de hebûn û hêviyê miletê Kurd hemî tê pê re çûn, rewş kete aloziyê de û kete kêmasiyê de ser hemû asta, ser asta cemawerî, ser asta hêviya, ser asta danûstandinê bi Şamê re, nav dewletî û herêmê tevayî de. Ji bo wê yekê îro yanî aliyên siyasî nemaza Qesedê û wê taban wê wek bêjê hêzê xwe tevlî cêşê Sûrî dikir û aliyên siyasî wek rêveberiya xweser êdî jî wê ji xwe re qizinca bikin yanî hemû qizinca û di nav de Encûmena Niştimanî Kurd jî wê qizinca ser hesabê. Mafê gelê Kurdistana Sûriya ya ku me îro kedek mezin me di ber de kir. Miletê Kurd tedhiyatên qurbanîne mezin danîn. Yanî nayê hesab em pîvanê bikin. Xwîna şehîda, têkçûna wê rewşa ku berî hêviyê me ser hatibûne avakirin, destpêka şoreşa Sûriyê 2011 heta weke 2025 û rejîma Esed dema ku têkçû ew rejîmera xwînmij, ewa xwînxwar ya tawanbar ya ku îro dixwazin ser irsê wê, ser mîrasê wê ev rejîma nû xwe ava bike. Mixabin. Belê. Hemî tiştê wa wek berê me ye. Navê wana hey eyn tiştê şiklî tablohatê wa yê siyasî û yê şeklî ê hemî hey hem tedê wa riyasa de jî ti guhertin çênebûye. Lê mixabin Kerem ke min hat weke mafnas çawa vê vê yani pêvajoya hilbijartinê û aliyên Kurdî hal û pejiranda qebûl kirine. Çawa vê yanî eger tu wêna girê dê bi mersûmê sêzdeha ve û ev şêweyê hilbijartina ku çê dibê û pîvanê ku li ser Kurda pêk tên yanî ev tiştê çê dibê tu çawa vê dixwêne yanî yanî di vir de Kurd bi rastî ne milet li ser xaka xwe ne yan jî çawa pêkhatiyeke weka weke Şîşaniye weke Îgor û ew terorîstê ku hatine Sûrî. Jîna gelê Kurd yê ku bingehî bûn em ser axa xwe dijîn, miletekî xwedî dîrok û dema ku îro tekoşîn ser esasê netewî me dikir, me dixwest îro cudabûnek di rewşa me de hebe. Wek miletekî ser axa xwe dijî, xwedî maf, mafê rewa û em aliyê yanî têkiliyê me bi Şamê re û aliyê dî re me dixwest esekî federal ew bi ew ne navendiya siyasî bê lê mixabin piştî konferansê Qamişlo 2026 a ti yanî guhertin nebû, ti labat nebû û hemû bi rewşê leşkerî ve hatin girêdan û bi siyasetê dagirkerî Kurdistanê ve me dizanî ew rewşa ku îro dihate teksîrkirin ne hema ji bo yanî 25 de ji Îtîfaqê Azarê 2025 heta wek îro jî ew milmilaneya ku vala û ser ragihandinê tenê nekafî bû me dizanî û yê bi hestekê ku em têk herin. Lê mixabin ev rewşa berleman û îro wê ti temsîlê nekê ew wek min destpêkê de got hemî tiştî li gor rewşa xwe dideynin û rê dibin. Wê bixwazin kes nehilbijêrin û aliyê Kurdî jî wê ji xwe re li wezîfena bigerin, ji xwe re cihekî Şamê bibînin, temsîlek pûç yanî ne dûrî Temsîla ewa ku rewa ku ya miletê Kurd dixwazê, ne li gor jimara me, ne li gor dîroka me, ne li gor tekoşîna me, ne li gor mafê me yê netewî û edaleta pirsgirêka me. Em tu cara jî em bi vê suretê jî em ê tekoşîna xwe berdewam bikin bi hemî aliya de, di warê siyasî de bi rengkî aştiyane em ê tu cara jî musawemê di ber pirsgirêka xwe ya netewî de ya ku îro me gelek qurbanî berdedane û em ê berdewam bikin. Belê, Lê ne taliya dinyaya bî mana ne taliya mijarê siyasiya û labata civakê ya û ez dibêjim wê civak bi xwe wê rewlek mezin bilêzê wê tecawiza va ehzabên û ew bendên ku îro tên avakirin wê bike ev kesên klasîkî ku bi rengkî ne rewa difikirin ne bi rengkî rewa daxwazê xwe têkiliyê xwe bi Şamê re ava dikin hemû wê bimînê pêşerojê de girêdayî bi rewşê herêmê, rewşê siyasî herêmê, rewşa şerê Îranê, rewşa siyaseta Amerîka û Ewropa Xerbî di vê herêmê de û têkiliyê wan bi bi rejîma Şamê re ew desthilatdara Şamê re. Weke yanî ene kesê her em behsa hemû aliyên siyasî bikin. Ene kesê ji alîkî ve dibêje ez xwediyê projeyeke netewî me yanî projeya netewî yan jî Kurd xwedî maf in milet in. Ji aliyê dî ve rêveberiya xwe ser îro hêdî hêdî namêne lê ew. PYD û partiyên bi ser ve ew jî îro vê vî tiştê ku niha desthilatdar pêk tênê qebûl dikin. Yan ku ti yanî beravêtkirina pirsgirêka kurdî guhertina wê di îro kurd dibine hevparê vê pêvajoyê. Gelo gava ku îro niha dibêjin em ê vê şêweya ha derbasî parleman bin ne weke weke kurd weke netew yanî ew taybetmendiya kurdî ji binî tê derîna. Tu çawa vê dibînê xwendina te jê re çawa ye? Rêveberiya xweser re bû, qesedê de bû. Ewa her dem teban hûn zanin daxwazê wana çi rengî bûn. Ew siyaseta çewt ku dihate karanîn hemû têk çû. Me dizanî jî ew rewş wê yanî di rojhilata navîn de wê nemeşê. Li gor ew mefahîma û prensîbê ku îro digotin Ti cara tişt neçûne serî. Bes ya me mebesta me çi ya? Tevgera me ya siyasî ew gazinê me ji tevgera me ya siyasî ya ku îro meseln encûman û partiyên dî û tevgerên siyasî ku îro û heta civaka sivîl ya Kurdistanî ya Kurdistana Rojava ev gazinê me ji wê ya ku em li gor vî meşrûeyê me em tune bibin em herin. Bi qasî ku îro em razî bibin çend kursî di berleman de, bi qasî ku em pirsgirêka xwe ya netewî û mafê xwe ya rewa em têk dibin. Dema me daxwaza me hemî li gor yanî îtîfaqa talî 26 heyva Nîsanê 2025 a Konferansê Qamişlo diyar bû. Em ya kêma kêmasî kêmasî navendiya siyasî bû. Berlemanekî me yê xwecihî hebe. Yani ha îro berlemanek Kurdistana Sûriye dibe hebe. Ji pêkhata hemiya Kurdistanî, Ereb û Krîstiyan û hemû şêweyên weke dibêjê kesên pêkhatên di hundirûyê Kurdistana Rojava de. Bila ew têkiliyê me bi wî rengî bi Şamê re bana. Bila ew fişar me kiribana ji bo xatirê ku me tiştê xwe da qebûlkirin. Lê dema ku îro Mersûmê 13 derket û serokê desthilatdara xwegihêz Seyid Ehmed Şerh û gebijê Rêzdar Ehmed Şerh ew Mersûmê 13 derxist yanî belkî yanî weke weke wî got min cem xwe derxistiye yanî min ev weke diyarî ji miletê Kurd re şandiye û gelek gotinê xweş jî gotin yanî ne li gor daxwazê me bû dema ku wî dernexistane jî em ê li gor niha wana me yê têkilî kiribana me yê tiştine pûçik jî xwestibana. Ez dikarim pirsekê bikim yanî gava Ehmed Şera dibêjê dibê ez Kurda ti dawa tiştekî li min nekiriye. Ev mersûmê ha jî weka ez dibînim mafê Kurda ye weka bime mana min bi xêra xwe daye wa. Di vir de gelo ev aliyê me yê siyasî bi rastî jî gava va bi desthilatdarê dirûnin xwe ya pirsgirêka Kurdî nadeyne ser masê yanî tiştekî wilo heye di gotina Ehmed Şera de yanî. Yani ekî de wê kesên bi 23 salî kar kirine di partiyên Kurdî de ekî bijin mafê gelê Kurd û ew taybetmendiya Kurdistaniya heya di Sûriya de beşek Kurdistanê girêdaya bi vê dewleta hate ji dema hatiye damezrandin. Lê ew wî rengê rast û yeqîn niha ser sekinin ser. Dema ku îro ez mafê miletê xwe dixwazim, ez ê li wî mafî ez ê xwe ez ê bi giranî dûv bigerim. Ez ê ne bi hema gotinê û ew mucered hevdîtinek çêbû, ew ez hatim tiştê ku gotin me ku wiha kir. Na, gelek şêweyê kar hene ku karê ber xwe bidê. Berxwedana mirov, siyasî, berxwedana aştiyana destê me de, nav refê me de ye. Çima me dikarî em di wecihê rejîma Esed de ya xwînmêj ya xwînrêj em bisekinin, çima em nikarin di wecihê di rûyê vê rejîmê de bisekinin? Em bikarin bi rengkî Zelal, em bêjin hemî kesê ku îro em bi ware şerîk di Sûriyeyê de in û em Kurdistanî ne, beşek ji Kurdistanê hatiye girêdan vê dewletê ve. Mafê gelê me yê rewa divê were çespandin û tekoşîna me neçê vala avê de neçê. Ew qurbaniyê ku hatine dayîn hemî xwîna keç û xortê Kurda bûn. Rast e, ew di bin wa mefahîmê umemî de û nizam çi de û hevaltiya gela de û biratiya nizam çi de ew serf rast e. Bes ma werê heqîqetê xwîna miletê me bû û em çi cara ji xwîna wana divê em li xwedî derkevin li wê xwînê. Ew berê em ti cara jî got çi qa musawema ser qediya me hebe, çi musawema were kirin, çi qonaxê de bê, wê ti cara miletê Kurd dev ji dev ji mafê xwe neqerê, dest bes pirsgirêka xwe ya netewî neqerê û em ê berdewam bin di vî karî de bi şêwekî dî. Baş e, xuya dike ew êgo niha nûnertiya Kurda dikin. Vî karî nikarin vî barî hilgirin. Yanî rast e belavoka de li cem xwe li ser ragihandina Kurdî belkî dibêjin bes gava çine hevdîtina yan jî bi ragihandina Erebî re va tişta nabêjin. Wilo jî niha îro ev desthilatdariya Şamê dibêje bê mafê Kurdî hemû gihane wa û ew jî dibêjin xina wî Mersûmê sêzdeha de. Ji aliyê dî ve aliyê me yî Partî Tevgera Kurdî ew jî gelekî li ber heyvê direqisê ji bo vê Mersûmî û dibêje bere bibê destûrî lê ew şêweya wê bi xwe ber avêtiye tu mafnasî divîstî zanê. Di vir de em ê vegerine konferansê 26 ê ku nûnertiya hemû aliya dike û Kurd û civaka me yî Kurdî jî got, Tev li hemû kêmasî xwe bûn bibine nûnerê me lê divê hûn berevaniyê bikin. Di vir de gelo nema tiştek îro nemaye ev gava dengê Kurdî nîne ev nûnertî nema û ew konferansê encamê wê jî ê konferansê 26 Nîsanê ya sala çûyî ew jî namêne yanî mir mirî ma. Qizinca bigerê wek partiyên wek partiya wek kesayet wek bi her her yek ji wanan dixwaze ji xwe qizincekê bike di warê yanî yanî taybetmendiya xwe yanî ez nûnerê me hene heta di mesela hilbijartinê de jî her partiya ku bixwaze ku nûnerê wî hebe lê mixabin em ne di wê mijarê de ne em Ya pêwîst ew e em lê vegerekê ji xwe re çêkin. Labatek siyasî çêbibê, danûstandin çêbibê. Bila Partiya Kurda tev zanibin. Îro cemawerê Kurd, miletê Kurd hemî aliya de, çi li hundir û çi ji derve, çi li Herêma Kurdistanê, çi li seranserî cîhanê wê tecawiza hemî va tablohatê siyasiyê berê bi teqlîdî ku bike. Wê ti cara jî musawemî ser mafê xwe neke. Taban em tiştekî zêdeyî weke bê quweta xwe û nikarin bikin. Bi xasî em nikarin di warê aştiyane de û siyasî de bikin. Ti hêzê me yê eskerî nînin. Dema ku îro îndîmac çêbû weke bêjê entegrasyona leşkerî çêbû, tevlî cêşê Sûrî bûn û bûne cizek ji Erebî Sûrî wê sibe ev îdare jî weke bêjê wê ew jî tevlî wezaifa bibin. Lê ya ya giring ew e miletê Kurd divê ti cara musawemê ser pirsgirêka xwe ya netewî neke. Em herdem jî em bigerin li wê rewşa ku ew rewşa me parêzê wek milet Bi rengekî navendî cuda ji desthilatiya Şamê ya merkezî ya ku îro dixwazin hemî tişt bir siha wa de bê. Îro musawemê ser dîlê Kurd ku îro di nava pê wa de dikin ji bo mabera û ji bo xatirê dadgeha ji bo ta armekê çê bikin bi navê Kurdî nezên. Dema ku îro Yanî rêveberiya xweser ji sifê sereta heta dihê zanko bi zimanê kurdî ev tişkê gelekî baş bû. Ez ji wan kesê destpêkê de jî tiştê baş kirin rêveberiya xweser ku ew zimanê kurdî dane xwendin bi nifşê nû û îro em hatine ji nû ke em bijî ka lafîtekî. Ti carek vê musaweme ser nebî. Kesê ku îro derçûne ji zankoa bi hemî yanî ew kesê hene divê xwedî maf in divê ew kes werina şehadê wan a û ew Derçûna we hemû bê îtîmadkirin ji ciheta dewleta Sûrî ve werê îtîrafkirin weke dibê û ew bawernamê wa jî werine tesbîtkirin di hemî aliyê de di wezîfê de û di hemî têk yanî têkiliyê wan ji derve bin û li di hundirû de bin. Belê kerem kir. Niha yanî weke tê xuyakirin yanî ji va her du aliyên siyasî hevbendiyên siyasî partîtî na siyasî. Heşt partiyê Kurdî dî jî wa jî beyanamek derxistin got em vê şêweya ha ji aliyê desthilatdarê ve napejirînin. Kurd vê bi kêmayî 40 yanî endamê wa di perleman de hebin. Vêna çawa dibîne yanî yanî wê karin wê heta kîja radayê karin bandora wa hebê li cada Kurdî yan jî dengek derkeve ku ev ev helwesta yanî rejîmê vê vê desthilatdara ha bê rawestandin yanî bê guhertin yanî heta radeyekê. Tişta eşkere biştalê, zelal biştalê di ehzabê Kurdî ê ku beyan derxistin û daxuyanî derxistin ez dibêjim hemberî rêveberiya xweser û hemberî encûmenê derxistine bi îtibar her du bendê bihêz in û serekena wê hemû kursiyên îro têne hilbijartin wê bi dest bixin. Û têkiliyê wan jî bi rêveberiya çi dibênê de hikûmeta demkî ya Şamê re jî wê îhtîmala yanî kesî nêzîkî wan werin teyînkirin ji qîberê serokê hikûmeta Şamê re. Ji bo wê yekê ew na ku dimînin mana bê bar. Ew ji bo wê yekê daxuyane derdixin. Wê ti rola wa jî nebê û ti Weke dibêjî belkî tişkî wana nebê di nav ev hilbijartinên ku dibin. Ji bo wê yekê daxuyane derdixin û dixwazin cihekî xwe jî bin ji mafê wa ye. Wê bi tekîd wê ew jî teketulekî wê wê bendekê ji xwe re ava bikin. Kesên ji dervî ve her du ji encûmenê û ya PYD û desteka wê ya Ya rêveberiyê wê kes ehzabê li berî niha wê ji xwe re li bendekê bigerin wê karibin ji xwe re wek hevpeymanekî ava bikin, tehalufekî ava bikin. Ji bo rolek wa jî roj pêşe rojê de hebe. Nerînek heye di nav civaka Kurdî de dibê ev heşt partiyê ku ev nerazîbûn dane xuyakirin dibê ku yanî kesekî wan nûnertkî wa hatibana destnîşankirin Bê belkî dengê wa nehatibana yanî wî kevirê xwe di ber xwe re birdaba. Û karibin ser nûnerekî jî xwezî ser nûnerekî karibana weke dibêjê tîfaq bûbana. Her kes her partiyek mafê wa ye her keskê dixwazê ew bi ser bikeve. Lê miletê me karê xerecira xwe bike ber xwe re yanî bi nav xwe de. Lê bi hemberî bi rastî dijmin e û bi hemberî kesên desthilatdar û kesên ku îro dixwazin wa siyasetê çewt ser miletê me bimeşînin em belawela dibin, em qels dibin, em neyekdest in. Ya pêwîst ew e ne kî kî bigihê nûnertiya berleman di Şamê de. Ya pêwîst ew e ku em xwedî rolek û xwedî yek helwêst bin û xwedî nêrîn nêrînek siyasî zelal bin û em ji hemû em desthilata Sûriyê em ji gelê Ereb Sûriye re dibêjin berî desthilatdara Şamê eno em miletek in xwedî maf in divê temsîlek me ya siyasî ya weke dibê di destûrê de were çespandin, were nivîsandin, were tesbîtkirin û ev miletê hana divê cidaya rewşa wî cida ji hemî aliyê Sûrî ve cida newekhaviyek wî ya netewî heye û em ti cara jî wê ev miletê hana qebûl nekê bibê Yanî paya ji ti desthilatdara re sewa sibe tespît bibê, sibe destûr çêbibê, sibe tiştkî me tê de îhtîmala tin nebê dema ku bikeve hilbijartina de û di wextê dibêjî hilbijartinê giştî de û divê taybetmendiyek hemû ew bend û prensîbê ku werine dayîn divê ser destûrê re bin, ew xisûsiyet û ew taybetmendiya miletê Kurd divê were danîn û çim û ev tişt demkî ne di bila hemî partiyê Kurda dizanibin. Kurdistanî dizanibin nu îro yek salekê du sê kete berleman de sibek rewşek sibe rewşek dî hebê bila em baş zanibin piştgiriya me wê ji miletê me bê piştgiriya me heve em bi hevdû re mezin dibin wê ti cara bi tena xwe partiyek wala encûmenek wala rêveberî wê sibat bû bi delîl weke dibêjê nu ev têkçûnê goçûyînê leşkerî. Û heta di warê siyasî de û heta di warê heta îdarî de. Îro dema ku îro em ser armakê nikarin arma xwe bi zimanê xwe binivîsin, ev rewşek îdarî ye, rewşek ne yase ye. Rewşek îdarî ye ya ziman e. Tabloweke siba ew tablo tê guhertin heta navê Sûriya divê em çi car musawemê ser nekin. Ti navê navê leşkerê Sûrî yanî ew çi dibê nê de hêzê we leşkerî Ceşil Erebî Sûrî ew lazim e ev navê erebî rabin eslen. Divê em ti cara musawemê li ser pêşeroja xwe nekin. Dema ev qurbanî têne bîra me ev jimara mezin û diqetî wana kesê ku îro birîndar û rewşa we yanî tenduristî piştî we baş e piştî birîndara we ne baş e em ti cara divê em musawemê ser wê nekin û divê em qasî wa tedhiyata em mafê xwe pêk bînin. Nerîna te yanî beşdarbûn di vê pêvajoya ha de ya ku îro ev destnîşankirina endamên parleman ji aliyê serokê demkî ve di vê desthilatdarê ve îro gereka nerîna te gereka Kurd tevlî bibin tevlû vê şêweya yanî beravêtî ji vî mafî yan jî Kurd vê helwesta xwe zelal bikin bêjin ev na ne li gor helwesta me weke Kurd e ev ne li gor prensîp û pîvanên lihevkirina konferansê 26 Nîsanê ye tu çawa vê dibînê yanî nerîna te? Hikûmet ya xweguhêz ya demkî li Şamê hikûmetek pênc sal ji xwe re danîna, sal û nîvek çûme ya sê sal û nîv. Em divê em bibine şirîkê hemû beryarê têne standin û li gor ew mersûmê ku hatî danîn em karibin tevlî vê rewşa Sûriya ku îro evlebata heye ya siyasî û ya ku îro ji bo berleman û di hemû şêweyên têkiliyên Şamê re em bibine şirîk, em beşdar bibin. Bes bi rengekî em bikaribin bikin helwêstekê, em bi xwe bikaribin xwe bi xwe li hevdû bikin û em bi wê quwetê û bi wê hêzê herine Şamê. Ez pêre me ku em bibine beşdar di berleman de. Li gor tiştê ji me re hatî dayîn li gor va parêzgehê dî, lê bi qasê ku em lê meyzênin û ev rewşek demkî ye. Ev nehî daxwaza me ya dawî ye, daxwaza me ya talî ye. Na, daxwazê men ti musawema ser nabê. Ew tiştê sewabit weke dibêjin tiştê bingehî yê miletê Kurd me da me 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 da xuyakirin ti car em musawemê ser nekin ya ya gelekî ya hum ya mafê me biparêzê çiya ew Sûriya ne navendî Sûriya û îro taybetmendîkê bidê di Kurdistana Sûriya Kurdistana Rojava deverê Kurda bima fîha Efrîn ya ku û heta derê ku Kurd lê cih dibin di bajarê mezin de lê no di wa bajarê de jî me qurbanî danîna. Dema em behsa Şêx Mesûd Eşrefiyê dikin divê mafê me di wa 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 tarê Kurda de jî hebe. Qurbaniyê me hatine di wa hatine şehîdkirin. Wê ji bo wê em dikaribin bi rewşek siyasî vekirî em herine Şamê. Ne bi çavê xwe bigirin ji bo kursîkî, ji bo mensibekî, ji bo wezîfekê na. Kirin kir. Nerîneta wê eger Kurd çûn ha yanî ev şêwe qebûl kirin û derbasî parleman bûn. Wê Kurd karin çi bikin li gor vê rewşa heyî ku hemû yanî hejmara we hemû bikeve ser hev de ê Efrînê û Kobanê va bibê yanî nagihê 15 kesa yanî. Bera 20 nagihê yanî wê karibin çi biguherin hundirê karin dengê Kurda bigihêrin yan jî wê gerefêtê xwe rast kin wê bêjin va me federalî anî di hundirê vê encûmena gel de. Xweguhêz ya demkîl Şamî dema berleman ava bikî ew merasîmê ku serokê wa serokê Sûriye Ehmed Şah derdixê bixê qanûn. Yanî îro her mersûmekê derdixê wê bişênê berleman bo tesdîq wê bixê qanûn. Bixê bingeh ji xwe re siba di bo pêşeroja Sûriyê de karibê careke dî ew desthilatiya Sûrî bikin ne kesekê dî. Taban wê ehzabê siyasî çêbin, wê nizama ehzabe çêbibê, wê em şirîkê wê bin baş e. Ya ku em ne şirîk bin jî wê bimeşê. Wê wê hemî barizgeh wê hazir bin berleman de em ê li gor ber xwe bixin. Qasî ku karibin vê merhelê derbas bikin. Lê dema hate ser meseletê bingehî, ser tespîta destûrê, em li gor jimarê bikin, em li gor yanî jimara endamê berleman ew jimara am ya giştî ya hilbijartina de bibê, bi tekîd divê em bi Bi rengkî dî em lê meyzînin. Divê tabietmendiyeke mafê gelê Kurd hebe ser destûrê re. Tewafiqek hebe, levhatinek hebe, tewafiqek hebe navbera miletê Kurd de û nûnerê miletê Kurd de û hikûmeta demkî de ew ya sibe ku were hilbijartin jî dema destûr were danîn ji bo xatirê mafê gelê Kurd tespît kirin û ya muhim ya girîngtir jê çi ye ew Bendek hebî nû rêj miletê Kurd re hebî ku wî mafî biçespênê û tetbîq kê û pê pê tenfîz bikê yanî. Bi mana ew talîmatê tenfîzî jî divê werin pê re bi wa mafe re werina nivîsandin ji bo xatirê tim musawemê sibe hikûmet nekê. Wek gelek madê destûrî hene mesela wek made 140 berlemanê destûra Iraqî 2050 de heta weke îro û hikûmet Herêma Kurdistanê hikûmet destila de re û destûra Iraqî wa dihec û heta nayê tesîr kirin tenfîz kirin. Fe ji bo vê divê hemî tiştê me zelal bin. Divê maf ku hatine nivîsandin divê Îcraatê tenfîzî jî pê re werine nivîsandin. Ji bo bi erebî dibin îcraatê tenfîzî. Ev vê musawemê divê de nekin. Baş e, gelekî spas ji bo van helwestên te û gotibûyî mêvanê min jî ez kêfxweş bûm tu mêvanê min bûyî ev mijara giring bi rastî me bi hev re gengeşe kir û înşa bi hêviya ku em carine dî jî bi hev re mijarine dî jî guftûgo bikin. Spas bo beşdariya te û spas bo temaşevana û kesê ku li me guhdarî dikin, temaşe jî dikin. Heta xelekeke nû bimîne di xêr û xweşiyê de. Ez jî mijûl bûm îro rewşek dî xêr em ê bikaribin bêhtir hevdû re şirove bikin tişta û em bi hêvî ne ku hûn serkeftî bin û hemû bînerê hêja û miletê me serkeftî bî û mede miletê Kurd ez dibêjim li gor dîrokê wê bi serkevê. Spas. Spas û min xêr û xweşiyê de.